Delalno, kawernem nas bikin bê şuştin û spîkirina pera çi? Şuştin û spîkirina pera nayê wê wateyê gimba pera bi av û sabûnê bişon yan em wana têkin cilşokê û em hinek derman bi ser dakin. Şuştina pera tê wê wateyê em pereyên nerewa yan pereyên girêdayî bi çavkaniyên nerewa bînin, em wa pera bikin pereyên rewa û paqij. Çavkaniyên wek bazirganiya bi însana, bi mirova, bazirganiya bi xeşxaşê û bazirganiya nerewa yan bi çeka. Wek çawa em wê têkin cilşokê, em wê ji gemarê paqij kin û em wê ji çawa jî dagerînin. Delalno, ji bo spîkirin û şuştina pera gelek şêwe û îslûb hene, ji nav van şêweya dixwazim di mînaka ji we re bêjim. Mînaka yekem, bazirganekî xeşxaşê heye, xeşxaş bi milyon dolarî firot. Ew perekê ji firotina xeşxaşê qezenc kirin navê wa pereyê gemar yan pereyê nerewan. Bi va pereyê nerewa erd kirî li ser vî erdî avahîk ava kir, ew avahî firot û perê wê kirin bankayê de, wê çaxê navê perê wî bûn perê şuştî yan perê spî kirî. Mînaka menê di duwa girêdayê bi komeleyên xêrxwaziyê ve yê got hinek kes komeleyên xêrxwaziyê ji bo armancên cuda ne ji bo alîkariya mirovan ava dikin. Bi taybetî ji bo armanca spîkirina pera. Got piştî avakirina van komela, pereyên mezin dibexşînin di ber van komelan de lê armancê spîkirin û şuştina va perayê. Wek mînak, bazirganê menê xeşxaşê milyon dolarê xwe dibexşîne di ber komeleyekê. Ev komele jê re 900,000 dolarî diço û 100,000 dolarê din li belengaz û feqîra belav dike. Li ser kaxeta dinivîsînin, dibêjin her feqîrekî her belengazkî me 1000 dolar daye. Lê belê di rastî de her feqîrek belengazek yan 100 dolar gihîştiye yan negihîştiye. Bi vî rengî serê sedî not ji perê xwenî gemarî diriya komelek xêrxwaziyê ve şuştin û spî kirin. Piştî şuştina va pera dikin bankê cuda û bi perçeyên biçûk ji bo şopandina va pera zor û zehmet bibe. Ji ber ku cilşoka va pera ti carî nasekine, her gav banka dema ti perekî mezin têkî bankayê de wê gelek pirsa ji te bikin li ser rewşateya borî, rewşateyê çivakî û koka van pereyan. Ku ev jê dibe xwe parastinik li dijî pereyên gemar û pereyên nerewa.